Di sala 2017 de karkerên pîşesaziyên bajarê Girkelegê piştgirî dan hev da ku bajarekî pîşesaziyê ji xwe re ava bikin. Lê ji ber êrişên dewleta Tirk û buhabûna nirxê dolar, karkeran gelek astangiyî kişandin. Piştî kar û xebateke bêhempa û tevî hemû astangiyan jî di sala 2024 de bajarê pîşesaziyê yê li bajarê Girkelegê kete xizmetê. Rêveberê Komîteya Pîşesaziyê ya bajarê Girkelegê Xelîl Elî diyar kir ku di bajarê pîşesaziyê de nêzî 300 dikanan heye. جویەکی 2017 me dest çêkirina dikana kir. Hejmara dikana jî teqrîba 300 meheliya. Dirêjbûna mehel 10 metre, pehînbûn 4, irtîfa 4 metre. Şareyê 3 metrin teqrîben. Evne hemû meyzat bûn vî bajarî de eksê mehelatê sînaeyê di bajêr de. Şara teng bûn, wekt bêjê ezme çêtkirin, çiş xelkê re, çiş seyara wara. Li aliyekê din, karkerekî bi navê Ekrem Ehmed di bajarê pîşesaziyê de dixebite da zanîn ku avakirina bajarê pîşesaziyê sûdeyeke mezin li karker û welatiyan kir. Bajarê sînayî ava bû rehetiya ji me re jî û ji bajarê Girkelegê re jî. Bajarê Girkelegê şara teng bûn. Me mudayaqe ji alemê re dikir. Yanî xweyê mala ji me aciz bûn. Sûk ji me aciz bû. Paqijiya ji me re jî û ji bajar re jî. Ji me re xweştir e kefaraha cihê şighul û ji bajar re jî rehetî çêbû û paqijî jî çêbû. Lê daxwazîna me hene em rê ji me re zift bibe. Nava beled zift bikin, heval alîkariya me bikin, îdara alîkariya me bike. Li gorî rêveberiya Komîteya Pêşeyî a bajarê Girkelegê lêçûna avakirina bajarê pîşeyî ji destpêka avakirinê û heta bikaranînê 2 milyon û 400 hezar dolarê Emerîkî ye.